Li herêma Efrînê çekdarên milîsên El Hemzet ên bi ser artêşa Tirkiyê ve bêtirî 100 darên merxê ji daristanên di navbera gundê Gazê û Satiya de birîn bi mebesta firotina êzingan û qezencên diravî. Di parçe vîdeoyekê de ku wan çekdaran bi xwe belav kirine, xuya dike hejmarek ji çekdaran di nav daristanan de ne, hejmarek ji wan daran dibirin û hejmarek jî darên birî bar dikin. نحن نقوم في أعمال الشاقة في هذا الجبل القاسي. نحصل على طن حطب مشان ندفي أولادنا وعيالنا. وين لقد طول؟ Ji aliyeke din de bi nêzîkbûna werza zeytûnan li herêma Efrînê dîsa çekdaran dest bi dizîna berê zeytûnan kirin. Li gundê Kefersefrê li navça Cindirêsê milîsên Ketîba Semerqend Lîwa El-Weqas li vê dawiyê biryara xwe ya destdanîna ser baxên zeytûnên hin welatiyan dan û ew ji çinîna berhemên zeytûnên xwe qedexe kirin. Hejmara daran û xwediyên wan bi vê şêweyê ne. 450 dar ên koçberên Zorane Hisên Mihemed Teramûş in. 300 dar ên her pênc kurên rehmetî Reşîd Îbiş in ku bi xwe ne li gund in. 605 dar ên kurên rehmetî Miçhim Hec Ebdo ne ku bi xwe ne li gund in. 1800 dar ên kurên rehmetî Hennan Hesen kurê Mihemed Birîm in ew jî ne li gund in. Tê zanîn ku li herêma Efrînê digel destpêkirina mûsima zeytûnan milîsên çekdar dest didin ser zeytûnên wan kesên koçber bûne. Her wiha bacên diravî yên mezin ji wan kesên ku bi xwe zeytûnên xwe diçinin distînin. Du sal li ser dagirkirina bajarên Serêkaniyê û Girê Spî ji aliyê artêşa Tirkiyê û milîsên çekdar ên bi ser wê ve derbas dibin. Di vê derbarê de çalakvanên sivîl li ser rûpelên malperên sosyal medya ev helkeft bi bîranîn û balkişandina ser pêşêlkirina mafên mirovan li Serêkaniyê û Girê Spî li ser destê hêzên dagirker belav kirin. Her wiha hejmarek ji çalakvanên Serêkanî û Girê Spî kampînek bi navê du sal ji koçberkirin û dagirkirinê li ser torên civakî ragihandin. Tê de bal dikişînin ser tawanên grûpên çekdar li her du bajaran wek koçkirina bi zorê, guhertinên demografî, dizîn û girtina xelkên sivîl, her wiha îşkencedan û lêdana bêsûc û bi bihaneyên cuda. Çalakvanan hêvî kirin ku di demeke nêzîk de bajarên wan werin rizgarkirin û xelkên wê jî vegerin ser mal û milkên xwe. Tê zanîn ku di destpêka meha çiraya pêşîn di sala 2019 de hêzên artêşa Tirkiyê bi alîkariya grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê hêrîş birin ser her du bajarên Serêkanî û Girê Spî. Her du bajar dagir kirin û ji ber wê jî bi hezaran ji xelkê wan her du bajaran der bi der koçber bûn û di kampan de bi cih bûn. Li parêzgeha Der'a li başûrê Sûriyê, artêşa Sûriyê û hêzên ewlekariyê dest bi operasyonên xwe li newa kirin. Hêzên rejîma Sûriyê pêşveçûna xwe li herêmên Der'ayê yên ku berê di destên opozisyonê de bûn, di çarçoveya rêkeftina çareseriyê ya bi navbeynkariya Moskowê didomînin. Di dîmenan de tê dîtin ku kesên çekdar çekên xwe radestî hêzên rejîmê dikin, di hember rêdana wan ku li bajêr bimînin. Ew jî wekî beşek ji lêborînê li encama danûstandinên bi Şamê re ye. Der'a berê wek baregeha opozisyonê dihat naskirin û piştî ku ew bû meydana hin ji xwepêşandanên dijî hikûmetê di adara 2011 de jê re dergûşa şoreşê hate gotin. Li gor belgeyên Pandora ku li Amerîkayê hatine eşkerekirin, hate ragihandin ku Şah Ebdullahê Duyem kurê El Husên Şahê Urdunê xwedonê çend milkên ku berê nediyar bûn, nirxê wan bi tevahî zêdetirî 100 milyon dolar in. Li gor wan belgeyan, çar apartment li Washingtona paytexta Amerîkayê û xaniyeke luks a li Malibu li Kalîforniyayê yên Şah Ebdullah in û tê gotin ku nirxê wan bi 33 milyon û 500 hezar dolar in û di sala 2014 de hatine kirîn. Dîmenên hin ji wan milkan têne nîşandan ku xaniyên li Water Street, Georgetown li Washingtona paytextê û xaniyeke luks li Malibu Kalîforniyayê ne. Belgeyên Pandora, 11 milyon û 900 hezar belgeyên ku derketine yan bi tevahî bi qasî 2.9 terabayte ji aliyê Federasyona Navdewletî ya Rojnamevanên Lêkolîner ve duh di sisiyê cotmehê de hatine weşandin. Her di wan belgeyan de dosya 400 berpirsên din ên ji nêzîkî sed welatan. Di nav wan de Serokwezîrê berê ya Brîtanya Tony Blair, Serokê Çîlî Sebastian Pinera û Serokê Ukrayna Volodymyr Zelensky têne aşkerekirin. Li Kabûlê paytexta Efxanistanê, piştî teqînekê li ber deriyê mizgefta Eid Cah rû da, bi kêmî pênc kes hatin kuştin û çar kesên din jî birîndar bûn. Ev teqîn di merasîma behiya dayika berdevkê Mîrnişîna Îslamî ya Efxanistanê Zebîhullah Mucahid de li mizgeftê çêbû. Di dîmenên vîdeoyê de hêzên ewlekariyê li kolanên Kabûlê piştî teqînê hatin dîtin. Roja Yekşemê, êrîşa yekem e ku Kabûlê dike armanc ji dema teqîna xwekujî ya xwînrêj a li balafirgeha bajêr di dawiya Tebaxê de ye ku ji aliyê Rêxistina Dewleta Îslamî Xorasanê ve hate li xwe girtin û di encamê de 183 kes hatin kuştin.